Bêner û temaşevanên bername civat li her cihekî bin ev dem û hemû demê we baş bin. Mijara me vê hefteya bername civat taybet e bi wê çendê red kirine Kongresê Amerîka ji projeya piştevanîkirine qese dere. Mijara me wê li gel her yek jê birêz Abdurehman Gelo siyasetmedarê Kurd û li gel Doktor Kawa Ezîzî endamê Nûneratiya Herêma Kurdistanê ye enekese û li gel Mamosta Silêman Gero ragihandkar û siyasetmedarê Kurd were gotûbêjkirin. Temaşevanê hêja hûn jî karin pirsên xwe arasteyî mêvanê bername civat bikin ta ku ez jî bikaribim arasteyî mêvanê birêz bikim û di nîvê programê de em ê mijara êrîşkirina çeteyên ciwanên şoreşger bo ser Pêşabûrê jî gotûbêj bikim li ger mêvane. Mamoste Ebdurehman ez ê ji cem te dest pê bikim mijarê beriya hemû tiştekî. Redkirina Kongresê Amerîkî ji projeya piştevanîkirina Qasada re. Şirove jê re çi ye û ew sedem çi bûn ku bi vî awayê ha Kongresê Amerîka ew proje bi yekcarî red kir? Baş e, spas ji bo vexwendina we û silav ji bo mêvanê we û temaşevana. Ez dixwazim bêjim divê em di navbera du tişta de cudahiyê bikin. Yani ferq di navbera mesela siyasî û mesela eskerî emnî. Yani hebûna PKK 2012 li Rojavayê Kurdistanê hebûnek Emnî eskerî ye, tu eleqa wê bi siyasetê nîne, tenê siyaset a dewletên dagîrkerên Kurdistanê li wek dibê bi rêkeftin û bi girêbest û bi têgihiştin li Şamê wek dibê hevdû dîtin û doseya Kurdî teslîmî pkk kirin, doseya Ez krîza Sûrî doseya Kurdî di krîza Sûrî de teslîmî PKK bû. Yanî mesele hebûna wê vê vê rêxistinê hebûnek emnî eskerî ye. Eleqa wê bi siyasetê hebe xizmeta stratîjiya siyasetên dewletên dagîrker di wî alî de eleqa wê bi siyasetê heye. Hema li aliyê Kurdî tu bêjê di aliyê Kurdî de eleqayê bi siyasetê, eleqayê bi siyasetê tune. Navbera gundekî û gundekî de yek kîlometre, yanî heta baceyan ji gundê Kurda werdigirin û ew navbera gundê dî gundê Ereba bê baceyê jê nawergirin. An heta em bêjin hikûmdariya wa li Dêrikê, hikûmdariya wa li Dêrikê li ser taxên Krîstiyana tune ye, li ser taxên Kurda tenê heye. Yanî ew melefê Kurdî teslîmî wa kirine. Yanî niha ez dixwazim nimûneyekê bên me bîra we. Yanî li Helebê li taxa Şêx Meqsûdê yan li Eşrefiyê dewletek di nava Helebê de ji PKK re hatibû durist kirin. Yanî PKK dewletek çêkiriye di Şêx Meqsûd û Eşrefiyê de. Rejîm lê heye, dewlet lê heye, hemû dewlet Heleb e. Heleb e bajarekî mezin e, destê destê rejîmê de ye û tu mişkilê Helebê niha nemane mişkilê emnî. Lê di nava wê de dîsa PKK melefê Kurdî bi rê ve dibe. Yanî hebûna PKK li ser Gorepana Kurdistana Sûriye hebûnek emnî eskerî ye, ne hebûnek siyasî ye, yanî ne eleqayê bi siyaseta Kurdî û armanc û wek dê wê ehdafê Tevgera Azadîxwaziya Kurdî tune ye. Ji bo vê yekê ew kesên ku serederî yanî teamul li gel pkk kirîn wek hêzek siyasî yan jî wek emir waqe evana divê li xwe mikur werin û îtîraf bikin ku xeletî ne û berdewamiya xeletiyê em derîba wê didin û rojane jî em derîba wê didin. Baş e mamoste Abdurehman em bêne ser redkirina projeya Amerîkî yanî bibûre Kongresê Amerîkî ji projeyê re. Ji ber çi Amerîka red kir Kongresa vî awayê? Kongres cihetek siyasî ye. Kongres serederiyê li gel meselên siyasî dike. Ev meselên eskerî ev meselên CIA ye, meselên meselên Pentagonê Pentagonê ve girêdayî ne, CIA ve girêdayî ne. Ev tevgera hêzên leşkerî yê hemî mîlîşyata ne tenê Qesedê yê hemî mîlîşyata bi istixbarata ve girêdayî ne. Yani ev mîlîşyatê li Efrînê jî bi istixbaratê Tirkiyê ve girêdayî ne. Yani mîlîşyat hemû li ser erdê ev ê ku karê çekdarî dikin istixbarat û îdare dikin. Ne siyaset waîd e. Yani siyaset xizmeta siyasetê dikin. Bes mewdu ne siyasiye. Yani tu carî tu carî Amerîka îtîrafê bi hêzeke wek divê mîlîşyata nake, yani kesî nediye mîlîşyata rêveberî çêkirîn. Yani ev jî xeletiya dî ya ku ya ku hemû dikevnê û dezgehên ragihandinê dikevnê de wextê na wê bi nav dikin rêveberiya xweserî. Rêveberî tune hukûmdariya hukûmdariya partî heye, hukûmdariya hizbayetiya hizb PKK tenê heye, tiştekî dî nîne. Abdurrahman dubare vegerme cem te bi min re bimêne Mamsa Silêman zê bime cem te. Bêguman armanceke qesedê ango ku Mamosta Abdurrahman ji daxuya kirin PKK li pişte li Sûriyê. Armanca wê ji vê projê çi bû ku dixwest riya çend sînatorekî ve derbas bike nava bêjin bûdca wezareta berevaniya Amerîka Pentagon. Armancên sereke jê çi bûn? Tamam pêşî spasiya te dikim û silav û rêz ji mamoste Ebdurehman re û ji heme bînerê we re. Bi rastî Amerîka yanî ku em dibêjin Amerîka yanî dewleteke mezin yanî Amerîka ne Zarokeke zanê bi kê re teamul dike. Zanê vana bil esl ku çêbûne. Menzûmê PKK li her çar parçeyê Kurdistan zanê ku îbara an mîlîşyat in yani îsabat mîlîşewî ne. Va ve nuqta yani Amerîka û heme dwelê mezin vê nuqtê zanin. Û nuqta herî giring Amerîka zanê ku vana ne ne helîf nabne helîf jî. Leno nekekî xwe li cem Rûsya ne, nekî xwe li cem nîzamê ne. Yani ti yani ti riya wan, ti stratejîya wan siyasî tune ne. Ewana wekî meseleke erebî hê dibê mîn exed umî bi ulu amî bi wan re ne. Kî peran bide wan yanî mîlîşyatê irtîzaqî ne. Ji vî hawî bawerî him pê tune û wekî mamoste jî gotî halê siyasî yê îtîmadê Amerîka û heta dewleteke çûk jî dîsa ser wan nabe. Amerîka dûra nuqtake din e muhim e ku siyasî îtîraf bike Amerîka zanê wê elaqatê xwe bi Tirkiyê re ew bê yanî xerab bibe. Amerîka vê nuqtê bi eyn li îtîbar dibe yanî nikane eslan miqarenê wan û Tirkiye va yanî bike ku kîjan hêra wan bê. Va tişta ê sebebê kî dinî giring jî hê eno Mezlûm Ebdî jê hate xwestin têsta ku sebî hîwar li Kurdî li Kurdî yanî bi ser kevê eno lazim e eleqê xwe ji Qendîlê qut bike ji Menzûmê PKK qut bike nikan bû wehîda dayên ke nikan bû îza kes serokê General Mezlûm ewana dibêjin General nikan bû va tişta bi cih bike re dikê çi bawerî û sîqet hebe yanî. Ser vî hawî mustehîl e Amerîka û ew ewî dewleteke din ku bêlin mecmûa îsabat mîlîşyat hukm bikin. Em tecrübeyê wan e ku li Rojava jî çêbî. Ewel şî Rojavayê Kurdistan kirine şîmel we şerq Sûriye va yek ê diyan tiştê ku çêbî heta niha tiştê yanî Karê ku kirine karê mîlîşyatiyê bi imtiyaz in. Çi îdarî bê çi eskerî bê. Yanî îdarî heta niha nî kesî ku ne nêzike wan bê nikane wan re kar bike. Ê eskerî jî wekî yanî zarokan dibine eskerî, keçikan dilivînin. Tiştê tiştê ku dijmin nikanbû li nav kurdan bikira wana bi kar tînin. Zanin misdaqiya wan li nav kurdan nemayê. Fedikê ser çi esasî? Lazim e eleqe qaîdeke xwe cemahîrî ye. Ewan na rew halî wan û halî Hizb Be's ji Be's xerabtir e yanî ku ne ne eskerî bê kes bi wan re nemay. Ne mesleha bê. Cem Amerîka PKK û Hizba Be's di yek rêzê de ne weke tu dibêjî. Belkî jê na na ne di yek rêzê ne xerabtir e. Hizb Be's eleqel tiştê xwe tenzîmî îdarî viqa sal e hebû bes vana yanî şixulê Cahilan e. Ê behs tiştekî eleqel akademî xwe hebûn, tiştê xwe hebûn. Yanî van va tiştan ne jî tune. Di nêrî yek kirine wezîre sefî neha Ez ê bême ser wan ekê mamoste Silêman. Doktor dixwazim komenta te jî zanibim sedem çi ye ji ber çi Amerîka projeya piştevanîkirina wan red kir û ya duê jî Amerîka bi vê redkirinê çi sinûrek ji Qesede re danî? Dema we baş be. Gelek spas. Yani ew proje ku derbas biva dibû wê dihat wê manê û Amerîka pêwendiyekî stratejî bi bi îdara zatê re datîne û îtîrafekî siyasî jî pê dike. Ji xeyrî wê na di dema wê eskerî jî dike. Lê ev ji bi terefek tenê ye. Ti carî Amerîka hêkê xwe naxe selikekê. Ji ber vê yekê eger muhawelak bûbe yanî ev fend li Amerîka li ser Amerîkiyar derbas nabe. Yanî di riya senatorekî ve em bêjin muqterehekî têxe teswîtê li Kongresê Amerîkî. Yanî her muqterehek li Kongresê Amerîkî derkeve gelek lîcan hene di wan re derbas dibe, dîrase dibe. Mesleha Amerîkî ya tê de çi ye, raya Amerîkî ya ser vê mewduê çi ye? Yanî bi raya min ew eslen bêtir belkî ji bo propaganda bi kar hatibû. Duwem Amerîkî ya da xuyanî kirin ku eleqa wan eleqak ne îstratejî bi Qesedê re, eleqa wan eleqakî eskerî beht e û ew îmkanatê madî jî ku ji wan re texsîs dikin ji bo şer dijî DAIŞ, ji bo teqemeniyê, ji bo meaşê Hêzê Qesedê û da xuyanîkirin ino bi Qesedê re eleqeyê eleqakî tektîkî eskerî ye ne eleqakî îstratîcî iqtîsadî siyasî. Ev e a esas ev e yanî. Baş e doktor, sînorê ku ji Qeseda re danî bi û çi ji wan re got, bi vê redkirinê çi ji wan re got? Bi awayekî ne rasterast. Yanî ji wan re got hûn mecmûakî museleh in Hûn hevpeymanê me ne li şer dijî DAIŞ got DAIŞ carek dî serî hilnede di wê mentiqê de. Duwem nehêlin hêzên Sûrî werin Şerq el Furat destê xwe dînin ser menabea nefit û sê eger ku rojekê îmkanî hebe yan jî bên bikaranîn nehêlin Îranî bigê Behra Spî. Yanî elaqe eskerî ye behte maa mecmûa musellehe. Yanî wate ti xewneke dî nebîne. Musteh yanî nabe Amerîkî ne wilo di wê mecala sazê ci de ne ku îtîmadê bidin ser Qesedê ku hetanî niha xwe ji PKK'ê qut nekirî, heta niha bi ewamirê PKK'ê dileqe, rabe heykeliyekî siyasî ji wan re çêke, qewarekî siyasî ji wan re çêbike, hukmekî zatî yan jî îtîrafekî siyasî bide wan. Amerîkî evî tiştî qetan biraya min. Ti carî xeletiyekî siyasî wisa nakin yanî. Lê ê wan Amerîkî jî her tim diyar dikin no Qesed ne pkk ye. Qesed hedefa me yê reîsî bi wan re em bi hev re şerê DAIŞ dikin. Û nuqta û înteha yanî. Baş. Hetanî niha tiştek ji ve zêdetir tune. Ez ê bêm hocam te. Mamoste Abdurehman ez ê bêm Mamoste Silêman jî amaje pê kir yanî ji ber heta çi radeyekê Bi cî nekirina sozan, bi cî nekirin ya sozan ji aliyê Mezlûm Ebdê ve ji ber li gorî ku şirovekar dibêjin ango hatiye belavkirin di raportên ragihandinê de dibêjin ji ber ku Mezlûm Ebdê gelek soz dabûne Amerîka yek ji wan ke dûrkirina pkk ji Rojavayê Kurdistanê birîna peywendiyan pê re ew û bi cî nekir bêguman ew bi cî nekirina sozan heta çi radeyekê rola wê di vê redkirinê de hebû û bi vê redkirina Amerîka bo nimûne Rûsya li Sûriyê, Tirkiye li Sûriyê em ê ji Tirkiye dest pê bikin. Amerîka bi vê redkirina çi ji Tirkiye re got heta çi radeyekê di rehetî de yan got razîbûn da Tirkiye? Ez di vê gelekî li gel we muxtelîf im. Yani ne hindikî belkî 180 derecî em em ne wek hev difikirin. Dever deverên Rojhilatî Feratê yan jî deverên nifûza Emrîkî Amerîka îdare dikî ne Mezlûm Ebdê îdare dikî. Yani tişta ku dewletek weke Amerîka bi hêzên xwe wek divê ku nikarê bi cî bike yan naxwazê bi cî bike yan lê ji bo egerên tektîkî texîr dike tu şexsekî dixwazê tu dibêjê sozê xwe bi cî neanî. Mezlûm Ebdê yek ji edewatê Amerîkiye yê ku pê dişuxulê. Yani Mezlûm Ebdê wê nikaribê karê ku Amerîka nikaribê yan ku Herêma Kurdistanê nikarê Şingalê de bi tenfîz bike bi pêşmergê xwe nikarê Şingalê ji dest PKK derxê meselen tu ji Qasim Şeşo bixwazê tu bêjî çima tu nikarê bikî. Na ev wek dibê hindekî leyistikên Emerîkî hêzên navdewletî hêzên herêmî Tirkiyaya, Iraqa, Îrana, Amerîkaya, Rûsyaya yanî ev resma ev ritma demografiya nû piştî şerê DAIŞ'ê. Dewlet li dijî hev wek dibê kaxeta bi kar tînin û mîlîşyata jî bi kar tînin û ew dibêjin ev mîlîşyat kengî bila bişuxulin, kengî bisekinin, kengî wezîfa wa bi domahî tê. Yanî wek divê hindek ji Qesedê li gel Amerîkaya ev rast e lê gelek ji Qesedê li gel PKK û ew ew sînorê di navbera Qeseda Amerîka û Qeseda Qendîlê de ji hev başqe nebûwa û heger ji hev başqe bibe heger perçe bibe ji hev wê ne wê ne bi hesanî perçe bibe yani îro wextê radihêjin alayê PKK yan jî sûretên Ocalan li deriyê sînorê sînorê Sêmalka dixin ew dibêjin em PKK ne û ew dibêjin em PKK ne em dibêjin hûn rêveberiya xweser in yani tiştek navê wê rêberî bi rastî wekî hêz tune ye ev hemû hêzên PKK ne dam û dezgehên PKK ne û PKK hîn tê temwîlkirin û hîn jî tê piştgêrkirin ji aliyê dewleta kûra Tirkiyê ve, dewleta kûra Tirkiyê PKK îdare dike û li Iraqê jî pasdarên Îranî û Heşdî Şe'bî PKK îdare dikin. Ev hêza xerîb, ev hêza ku dewletên dagirkerên Kurdistanê li ser muttefiq, li ser wek dibê yekdeng ku li dijî Tevgera Azadîxwaziya Kurdistanê dirawestin, yanî ne tenê şexseke, yanî wextê ku em berê xwe didin şexsekî bi navê Mezlûm Evdê, em qediyê biçûçik dikin, yanî em teqzîm dikin, em ji çav dixin, ne wilo we, yanî ne ne şexseke karîbû yan nikarîbû, hindek dewlet e, Amerîka, Rûsya ne, wek divê wan mîlîşyata bi kar tînin û PKK ne hêzek biçûk e, muwazena PKK salane yek milyar dolar e, yanî ne hêzek biçûk e, heta şexsekî weke Mezlûm Ebdê karibê wek divê wek xwe bike yan jî ecenda xwe bimeşê. Baş e mamoste Abdurehman dubare vegerme cem te. Mamoste Silêman li vir de ez ê beşê duê ji pirsa ku me rastî mamoste Abdurehman kir arasteyî te bikim. Yanî Amerîka di vir de çi ji Rûsya û Tirkiya re got. Kongres dema ku red kir ê ew ji rûyê siyasî ve bi tu awayekî piştevaniya Qesede nake bi tenê di çarçoveya şerê DAIŞ'ê de û zîdî wê jî derbas nabe hûn her sê jî li ser wê yekê yek nerînin. Niha bi vê redkirinê Amerîka Ji Tirkiye re çi got, ji Rûsya re çi got? Pêşî re zalim tişekî teqîbeke bi ser gotina mamosta Abdurehman bikim eno got Amerîka bi rêveberî îdara mentiqê dike na ne Amerîka dike Amerîka ma dike miletekî ew hêzekê ji me rî xwînê benî hey yanî 500 eskerî Amerîkî li li Rojava kok 500 bira ne zêdetirî 1000 kes. Amerîka rast e îdara siyasiyan dike û hîmayê dike va tişekî bes edewa tenfîz pê gerek e. Edewa tenfîz qesed e. Bi taybet jî YPG û YPJ ne ê ku perwerdê qendîlê ne. Vana vana em bira vê nuqtê zanin mustehîl e xwestinê Amerîka û cem bike ku ku fî hal qendîl ne razî bê. Em zanin qendîl jî qendîl jî a niha divê 70% îla 80 biryarê wan ji Îranê ne û ji Tirkî ne û ji Şamê ne. Yani ne tişekî Kurdî tê tenê ha. Yani ez dixwazim nuqtakê di vir de jî hate bala min. Em daîman bên PKK û Kurd. Em nebêjin yani hinek miletê me, hinek siyasetmedarê me bi taybet yani yek rexnê min xwe li dostê me û biraderê me ew ê hene. Ev ez vê bêjim vê vebate bikim. Dixwazim bême ew dua gotinê ser PKK û Kurd beşê duê de dema ku behsa xala sinûrî bikin ji ber zê derbasî wir bim. Na ez vê de jî muteliq hev dide. Tu behsa Tirkiya û Rûsya re heta çi radekê ew razî kirin. Yanî ji wan re çi got dema ku projeyeke bi vî rengî red kir? Yanî Amerîka wana razî kirin bi çi hawî ino em em karin vana dabit bikin seytarê ser bikin. Karin seytarê ser bikin leno heta niha ewana wicûdê wan bi bi teherif ve girêdayî ku ku teherif bi Iraqa me jî nîne namînin yanî bi xwe ne Tirkî dêlê bimîne ne Rûsya dêlê kes qebûl nake bimîne yanî. فطبعا النظام جي الحاكم الفعلي ايران او انا بشار وانت شكي بشار عباره عن مختار جاداكي كورانا شامي يعني چقاس وانا نها صورت بشار لقامي شو راكنا حتى ما يشتنا و نقاط امني يشتنا فانا فايده ناكي يعني بشار نكاني خواب باريسي لذلك ايران وان ايران وروسيا فا. Dûm dextê lê dikin. PKK di vir de ketî ew ye. Menzûm em dibên wextê ku dibên hinek dibêjin PYD ez dûm dibên PKK lê nû vana çêlikê PKK ne bi nav ê PKK. Fe PKK ketî yanî qonaxekî de nikanê nikanê bi van re bêna û nikanê bi van re bêna. Fe lîzerêkê dikê bi çawî bikê. Fe vî razî dikê ser hesabî vî û her razîkirinê Rûsya û Amerîka wê dijî gihî ser hesabî miletê Kurd. Yanî mafê yanî riya ew ê bikartînê te. Xwesteka Abdullah Ocalan wexta ku got me me Kurd ji bakur ayîne û em kê wan vegîrine Kurdan. Abdullah Ocalan va di kitabê Sebate Eyyam me Apo de got got me em me karê ku em dikirin ku em Kurdan vegîrine bakur Kurd li Rojava tune ne li Sûrî va jî hêdî hêdî vê siyasetê bi cih dikirin. Lîzerî ke tiştek ji wan teweqina li menzûmê PKK Bi vî hawî Rûsya û Amerîka razî dikin. Silêman, Doktor berî ku ez pirsyar ez tê tewqim bes ez dixwazim hevkarê me vîdeoyê amade bikin piştî ku doktor bersiv da me derbasî mijara duê bin. Doktor berdewam tê gotin ku siyaseta Amerîka ne zelal e di Sûriyê de di rojhelatê Çemê Feratê de bi taybetî. Dema ku Amerîka tê bi va rengeha biryaran didê baweriya wê bi hêzeke Pê re şerê DAIŞ'ê dike û bariyayê pê nayê ji ber dijin ser PKK ve ye. Yani her sê jî huner jî ser vê yek ewa we heye yani komên dem bêjin. Di vir de çi siyaseta Amerîkî de hate zelalkirin yani çi tiştek wilo nû tê de hate zelalkirin derbarê Rojhilatê Çemê Feratê bi taybetî yani ev redkirina ha hevdem hat di serê salê de yani bi hemûyî 14 roj mane em bêjin hêzên Amerîkî ji Iraqê Erkê wa wê ji hêzê şerker bibe heş hêzekî ku meşq û rahênanê bi hêzê Iraqî û pêşmergeyan dike yanî hêzên Amerîkî yê vekişin. Çi girêdan di vir de tê de heye? Zan te sual wilo gelekî li hev vada yanî mebesta te Amerîkî ya çiqas çiqas e dibêjî. Çi tişteke nû di siyaseta Amerîka de zelal bû li Sûriyê bi vê redkirin? Ewelen Amerîka wek dewletek zilhêz siyaseta xwe ji min û te re nabêje. Siyaseta heye heye. Çi xuya bû? Ez dibêjim çi xuya bû tê de? Çi xuya bû? Ew dibêje ev mentiqet nifûs a min e û ji xwe jî wan û Rûsa bi îtîfaq li hevdu pear kirî Şerq el Furat û Xerb el Furat. Ew hêzê ku di Şerq el Furat de dilivin û digerin û ew dikin giş di bin saya Amerîka de ye ku Amerîka qebûl neke ne dewriyatê muşterek Rûsî û Tirkî karin herin û werin û ne jî Qesedê kare vê ev tiştê ku dike bike yan. Taban gelek aliyatê Amerîkî hene ku kare Qesedê tehyîd bike yan jî ilga bike yan jî inha bike. Û li vir jî Amerîka xwest bide xuyanîkirin ku el-hakim el-fi'lî di Sûrî de ew e. Û ew ê ku bihêle Qesed kare bibe tiştek yan ne bibe tiştek. Ew da xuyanîkirin ku ew kare tehekumê di pêşeroja Sûriyê de bike. Sûriye yan Rojhilatê Çemê Firatê? Her du jî. Lê xweta Amerîkiya ew wek ku duh têne xuyanîkirin wek ku meriv xwendinekî siyasî bike. Amerîkî terkîz dikin di Şerq el Furatê tiştekî wê esasî heye yanî xwetak wê heye. Em bêjin nexşerêga yan jî xarîta terîqa wê heye. Ino bê îtîfaq Kurdî Kurdî çêbibe. Û daîmen israr dike ser vê ne ino piştgirî ji vê nare ino vê meselê bibe serî. Ne û ji her du aliyê Kurdî jî bê dirûrî ku hûn li hev bikin. Û wek tesrîbekê jî heye nizanim lê her tesrîbat hene yanî ino Amerîkî zanin ku Kurd hatine tehcîrkirin ji Şerq Furat û ji Şemalî Sûriye, Kurdistana Sûriye yanî gelek Kurd tê de zeîf bûne. Lê Amerîka bi wicûda xwe ew ê tim bihêle ku hêza Kurdî 50 zaîd yek be. Hêzekî Kurdî. Yani ême bera em ew li me wan tev dinerin weke Kurd. Ji xeyrî wîna em çawa li xwe dinerin ew çawa li xwe dinerin her kê şixulî wî ne. Belê. A dinê jî Amerîka dixwaze ne bes Kurd li wir hakim bin. Tawan Ereb hene, Suryan hene. Dixwaze Sûriyek biçûçik li wir çêbike yani. Yanî gor xeta Amerîkî ku wa diyar e tîmê wan ê guftugoyên Kurdî Kurdî nê ya gihîştine Rojava yan jî tên wek tesrîbatê ku hene dîsa. Bên tesrîbat xîlalê mehek meh û nîvek didibê ku ê îtîfaqê încaz bikin. Yani ji niha heta meh û nîveke dî. Xeta ku ser tawlê rûnên îtîbarên ji roja ku guftugo dest pê bibin. Elan demanat wê bikin. Navbera kî û kî de gotûbêjî dest pê bikin? PNK û PNKS. Belê. Xîlalê mehek meh û nîvek dibê ku ev îtîfaq here serî. Piştî wê Siryana û Ereba jî bînin nav. Piştî ew hêzê dinî jî bînin nav. Êdî fitrak muheded heye ew ê hilbijardinan çêbikin. Hilbijardin çêbûn wê parleman çêbe, parlemanê hikûmetê çêbike, parleman wê destûrek xwe dîne û Amerîkî dibêjin la elaqe ma la elaqe siyasiye maa Qesed dûn îtîfaq Kurdî Kurdî dûn ene kesê. Yani eva tiştekî gelek wadih e. Û daxwaza dinê jî got dibê Qesed xwe ji PKK qut bike. Ê bi raya min Qesedê nikare xwe ji PYD qut bike got îtîfaqê Kurdî Kurdî ne. Baş. Amerîkî jî dema Qesedê tenê nake bê enekesê. Doktor ne Kurdî Kurdî yani. Baş e mamosta. Çi navî lê dikê madem? Ne hîwar Kurdî Kurdî Kurd û PKK Kurd û ew hêne ma çima ewan divê em ne Kurdin ya xîwan dikê eleb Kurd kene. Baş e Yani var mamosta. rexne kebe Yani kesê. ez ez tim vê wek nuktekê dibêjim Seîd Gabarî rehma Xwedê lê be. Ku xelk giş mir dibên Seîd Gabarî. Bes ku Gabara tenê dibên Seîdê Kor. Baş e mamoste. Yani ew ji xwe re dibê yani ana mewqif siyasî tiştek e û întîmaatê qewmî tiştek e. Yani tu nikarî întîmaa xwe qewmî biguhere. Ew dibêje hizba me ne hizbekî kurdî ye. Û siyaseta me ne siyasetekî kurdî ye. Lê negotine em ne kurd in. An dibê me Baş e mamoste ez derbasî mijara dê bim. Hevkarên bes eger dixwazim vîdeoyê mamoste Abdurehman tekîdim te vîdeo dîtiye jî ez dixwazim Temaşevan ji wê vîdyoyê bîn dema ku duh çeteyên ciwanên şoreşger êrîşî xala Pêşabûrê li aliyê Herêma Kurdistanê dikin. Weke ku hûn dibînin ku bi dara û çekê molotov û kevira jî êrîşî ser xalê dikin û di encama êrîşa wan de jimareyek pasewanên xala sînorî bi sextî bi giranî birîndar dibin û weke hûn dibînin camê otombêlên agir dikujênin, îtfaî em bêjin. Dişkênin. Mamoste Abdurrahman zê bême cem te ev êrîşa hatî kirin derbaskirina bêhtir ji 100 kesî di xala Sinûriya Sêmalka ve li ser Cisir ku derbasî dêne pêşabûrê aliyê Herêma Kurdistanê û bî rengî ha êrîş dikin. Yanî tu çi şirovê jê re dikê armanc jê çi ye? Çawa ew kes Ew çete, çeteyên Ciwanên Şoreşger karîne ji xalên PYD'ê yê sînorî derbas bin û vê hev hicûm bikin. Kerem ke Mamosta Abdurrahman. Belê. Ev bûyer wextê mirov karê navê bike bûyer wextê ku wek dibê xwedest çêbê yan jî efewî çêbê yan tilqaî bi erebî dibêjin çêbê saeta xwe de hadisek hebê mirinek hebê Wek divê ji dilşewatekî, ji tiştekî hinek herin êrîş bikin, ew ew navê bûyer e. Ha. Ev e berî du heftiya û sê heftiya ku nave de din û xelkê kom dikin, xelkê bi zor tên. Bes bo zanyarî ji sê mehan ve ye kon duê dirê hene xelk li dijî Herêma Kurdistanê tê handan. Ev ev bûyer tê hatiye darêjtin yanî ne ne çêbûna saetekî ye yan rojekî ye. Ev girêdaye bi rikeberî û dijatiya navbera Îranê û Amerîka. Yanî em Îran hemû edelatê xwe bi kar tîne û ew ew navê wa çi ne ew girjbûnê li Silêmaniyê çêbûn, ew teqîna li Besrayê çêbû, ew Nakokiyên ku li hemî deveran têne yanî belkî asayîşa Herêma Kurdistanê her tiştê eşkere nake belkî li Hewlêrê çêbûn nehiştin çêbin yanî destser kirin yanî ev hemî girêdayî ne bi dijberî û rikeberiya di navbera ew şerê ku niha dibe şerê neberçav yanî şerên em bêjin nemu'lem navbera Amerîka û Îranê de dibe li bendewarê îtifaqa Cinêv yanî bendewarê rêkeftina atomî Îranê ne. Heger ew Amerîka na Amerîka wê tewqî nake yanî wê wir de dî heta wed'ê Iraqîyan rewşa Iraqê çareser neke hikûmet neyê bijartin istiqrar nebe Amerîka melefê teecîl dike, melefê tewqîa atomî teecîl dike. Ji bo vê yekê Îran jî wek divê reîsî serok serok cumhurê Îranê reîsî ew hemû edewat û dardestên xwe bi kar tînê ji bo dertê li aliyê Amerîkî bike û karibê hin bi şeklekî xêr mubaşir yani ne ekser dertê li wek divê li. hikûmeta Kazimî bike ji bo karibê mîlîşyatê xwe derbasî hikûmeta nû bike. Yanî ev ev bûyerî ku bûyî cuzek ji tevgera wek dêbê an pasdarên Îranî wa dilivên wa tehrîk bikin û pasdarê Îranî yanî Heşd Şe'bî ve pasdarê Îranî ev şuxul ev wan ve girêdayiye ev eleqa wê wek dibê bi şekil ew bi axir bi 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 muadele muadele daxiliya Rojavayê Kurdistanê tune ye yanî bi şeklekî êkser girêdaye bi muadele daxiliya hundirê Iraqê. Baş e mamosta Abdurrahman, mamosta Silêman di vê tişta ku deh çêbû yanî di encamê de ve sinûr hate girtin îro. Yanî şevîdî jî rêveberê Pêşabûrê daxuyaniyek di vê derbarê de belav kir ji ber ku ji sê mehan ve bêhtir e ku xelk li dijî Herêma Kurdistanê tê handan bes ji ber berjewendiya xelkê me me sinûr hişte vekirî lê ez gihişte wê çendê ku ew ji me re hemû derbas bin. Di vir de dema ku çeteyên ciwanên şoreşger bîrin geha hicûm dikin. PD di vir de heta çiqasî alîkar e û kî desthilatdarê rasteqîneyê Rojavayê Kurdistanê ye? Gelo çeteyên ciwanên şoreşger ku PD dibêje ji rêveberî me û daxwaza piştevaniyên mezin dike ku navçeyê birêve bibe, nikaribe çeteyên ciwanên şoreşger kontrol bike? Benê kek Zinar ez dixwazim vê sê deqan de bi kêfê xwe dikê vê nuqtakê zelal bikim. Yanî divê muqedîmet es-selîme tueddî île netaî selîme. Em sebî xweşik ma PKK nas bikin û menzûmatê wê nas bikin. Min gav dinî jî got vegerin kitabê Ocalan bixwîne ê ku dibêje seb'ete eyyam me'al qaid Apo. Hedefa wan esasî ku tehqîq bike Rojavayê Kurdistanê Kurd lê tune ne. Vaya ne Rojavayê Kurdistanê. Wextê di sefheyê 165 de dibêje em me giyan ji ji Kurdê Sûrî muhima me ji 80 de ku me ji dijîne Cîbal Qendîl Kurdistanê Başûrtiye îfraq bike. Berê heta niha miletê me di wir de nema. Hîzam el Erebî kê bi cib ci kir? Apociyan cib ci kir. Yanî ê ku behsiyan ji salê şêstî de heta nî ew ê nikabû temam bikirana wan hat çêkir. Nuqtê didiyan niha Qamişlo paytexta Rojavayê Kurdistanê Qamişlo ku em nebêjin 60% lê 50% bî Ereb e. Em naxwazin yanî ne bi rayekî anserî vaya yek. Kobanî were malekî Ereb malek dîsa tê tune bû. Kobanî niha Teqrîben 20% ketine ereba va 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 yek. Efrîn zate derdan serê kanî girê spê vanan kîş. Vana xwetê ku îfrax İqlim Kurdistan Suriye el mulhaq bi Kurdistan Suriye yani herêma ku bi Sûriyê de hate girêdandin bidûn îrada me dixwazine bi rastînî ji Kurdan vala bikin va yek. A dediyan Başûrî Kurdistan li vê rê Başûrî Kurdistan çira ke niha dibînin ne yanî xwestin piştî ku referandûm çêbû Dijmin tirsiyan çi Tirkî bê çi wedî çiqas şerê referandûmê bû yanî çi Îran bê çi ez vê temam kim erê ez zanim zanim vê temam kim va çira li vir e û niha yanî şiriyanê li heyat li Rojavayê Kurdistan di ku re darê simêl kar darî niha ew hidûdê wehîd maye ku miletê me li wir ê beqayê li baqî ê ku li wir mane kanin bijîn di rî başûr re di wê riya simêl kar e. Evan dixwazin bi ey reng va werê girtin serî milet bifetisê. Du wê kura hevne yan di Tirkî re hîdo lanu ewana bi xwe bil asl yani mîtê Tirkî nav wan de mutegelgelin bi emrî mîtê Tirkî emrî Îraniyan bi emrî nîzamê kamil yani sinaet mîtin yani em bira bêjin. Vana dixwazin vegerin vê îfraq bikin vê derê dijminayetî bi Kurdan re çê bikin li Başûrî Kurdistan. Çêra ke ronahî li vir hê ku piştî referandûm nû wê vaya tedî bi Heşdî Şeibî re ji tehalif kirin li Kerkûkê yanî wexta ku 16 Oktober li vê re çêbû destê wan dîsa li vir de hebû. Menzûmê PKK bes ez vê deqakê bibêjim. Vir de niha te got ku sinûr ew sinûr şiryan weke te nav lê kir ku Rojava jê re diçin ku bijê tiştê kelûpelê xwarinê yan tiştekî ku tê re derbas dibe. Niha ew hate girtin. Rijêma Esed jî tevaya sinûrên xwe pê re girtin. Yanî xalên sinûriyê ku pê re çûn hatin ew jî nehatine girtin. Yanî niha Rojavayê Kurdistanê ji aliyê PKK'ê ve bi sedema PKK'ê hatiye dorpêçkirin ji vir ve. Şiroveyek heye dibêje ku PKK dixwaze vê siyasetê bike ku berê Kurdên Rojavayê Kurdistanê wan neçar bike bide hembêza rijêma Esed careke dî berew Şamê vegerê. Va yek ji nana hedefa giring mezin bi rastî ê ku hindir re mane jî di rî Tirka wê Tirk paşê di rî Tirka re û di rî Şamê re belkî metarê re jî derxin ê ku hinek Kurd li wir mane jî wê ji derxine. Belkî çend kal û pîr bimînin li Rojavayê Kurdistan temamî xweta Ocalan bi kar wîne va yek ye. Yani em niha va tiştan ha çê dibê, ev êrîşan ha çê bî xweta Ocalan e. Xweta Ocalan 100% e. Yani ez ne ne min gotiye yani kitabê wî sebet eyam ma qaid bixwîne tê bîjî çi dibêjî çi nabêjî. Van em varna ser ê vê derê yani van ne tiştekî giring bû yani ku çêbû ê di diyan nuqtake giring hê ku Kurdê li her derê li Kurd yani kitabek hê li Asdiqa ma al Ekrad Siwa Cîbal dibêje kul şuub al ard عندنا العرض قبل الارض الا الكرد ف û dibêje ku wextê muxabaratê dagîrkerê Kurdistanê li heşer bajê Kurdistanê nikanbûn ji siyasetmedarekî îtîrafat bibirane illa ku xwişkê wî û ewê wî danîn nêzikê şeref ewê wî dibû. Apo jî niha wextê qîskê me 11 12 salî dibine çiyê. Xortê me wanî dibin va mana xwe çî قتل يعني قتل الروح القومية الكردية من خلال الأسرة. يعني بري خورت و پیام دبن زندیان و نهاد غزن ری پیرکی را. به ناوی آزادی پیرکی و ناوی چه و دستگاه فلان و جنان و دستگاه نظام چیک. دکی يعني مال کردی خراب بکن وان معنی خود چی؟ و يكون هال فيرجي شي بو سرسمي قدهني وهي وين تشتا مستري شي بنه. باش. وين تشتا مستري شي بنه. وانا دوازنه بتایبت روج آوا نیلن تشک نمینه ناوی خو روج آوا. باشا دكتور هل سر همان ابو يري يعني نها روجافای کوردستانی هاتێ دۆر پێشکردن بێ تەمامیش بەر خاڵن بڕژێمی ڕژیم هاتنە گرتن و سێمالکەش بۆ هاتە گرتن بە سەدەما پەکەکە. پەکەکە لە خوازێ چش کوردن ڕۆژاوای کوردستانی بکێ چ فشارێک لوا بکێ چ ژوات خوازێ یعنی خوازێ ئیدی چش خەڵکێ بکێ چ تشتمایەک و خەڵکێ نەکریە ئەنگۆ بخەڵکێ نەکرێت خوازێ وێژی بخەڵکێ بکێ بێک ژبەر چێ پەکەکە بڤی ئاوایە ها خوازێ وێنە هەرێما کوردستانی لەسەر ئاستە ناودەوڵەتی بشێوێنی. Yani براستی هەگەر گوت وەرە ژیەکی دین ژی بپرسە نەیەکی بعقل بێ ئەف تشتێ گۆ دۆکردن لەسەر سینۆرە سێمالکە گلو چ فێدا پێکێکێ تێدا بوو شتێ گۆ بعقل بن يعني. طبعا هەر تشتێکی گۆ دکن مەوزون و دقیق و مدروسە. ئاز وێ خوازم. بالضبط. يعني برگو ئەو تشتێ گو کردن نە تشتێک عاقلانەیە. يعني منفذێکی وەحیدی ڕۆژ ئاوای گو نەفەسا خۆ دوور دەستینە نانیوی دوور تێ تێ تلیکا خۆت خێ خرات کرد دگرێ. يعني چ معنایە؟ يعني تێ بینا ڕۆژ ئاوا گشی بگرێ نو دەرکەون. دەبێ گۆ ڤالا بکەن. دەبێ گۆ عرض ڤالا بکەن. بەرگۆ ئەوە گۆ قەندیل حکم دکن بەس چیا و شاخن و ئەوە. ئەند بێژوان و کەسێ لایەنگرێوان و بوان بگرێدای کەسکی دی نەمین. ئەوە یەک. ددۆ مهمەک پێکێکی دی هەیە. يعني دیارە گۆژ ئەو ئەهدافێ گۆکسەر هاتن ئاواکردن ئیدی هاتە گواڕاندن ئیدی نەش بۆ مش حەلا مشکلا کوردیە. پێکێکێ بخۆ بووی مشکلەش مشکلا کوردیە. يعني تلێبنا لە قەندیل دائما دهێلگ و ئەمن و ئەمانە هەرێما کوردستانیش بەردەستێ ترکان خەتەرێکی مەزن دەبێت. تلتێکی هەرێما کوردستانی کە تیبن داگیرکەران لەشکری تورکیا تورکیا احتلال کری. دواره شنگال بنەڕێ گو اتفاقك هەولێر و بەغداد هەیە گو شنگال طبيعي بەنابەرێز دی وەگەڕن ئەو هاتی کەتیور بدعم بحشد الشعبي بحكومة عراقي ناهێلێ شنگال وەگەڕ سەر هەرێما کوردستانی و یەزیدیان هانە ددە گو ببێژن ئەم نەکوردن و ئەم عراقینە و ئەم ناهێلن شنگال وەگەڕ سەر کوردستانی. چ فێدا کوردات وێنە دەبێ. بله. يعني جميع النواحي وره اگر گو کاربن هەرێما کوردستانیش باکوور دۆر پێش بکەن و شنگالیش باشوور دۆر پێش بکەن ji ڕۆژاوای سووریش دخوازن کوردستانی دۆر پێش بکەن و سوورەتی هەرێما کوردستانی li پێش عالەمێ ژی نەشێرین بکەن ینی تەشویه بکەن و ئادی دائما ژی لە ئارامیە کوردستانی دخن. ناهێلن کوردستان ئارام ببێ. هەردەم وێ مەشاکلا چێکن جارەکەوێ بمبادینن پێشا پێشمەرگە یانە پێشمەرگەیەکی شەهید بکەن خۆ ئەعلامی وان بگشتی لە دژی ماڵباتە بەرزانی و دژی منطقا زەرە و دژی هەرێما کوردستانی. ینی بەڕاستی پێکێکێ ئشکالیەکی مەزنش بۆ کوردان و لەڤەر بڕایا من ژی پێویستە هەموو هێزێن نیشتمان پەروەرەی کورد و کوردستانی. هەرچار پەرچان بگەین سیاغاکێ بگەین. Em bêjin eger kongrekî netewî kurdî be yanî êdî ji hemû milet re diyar bikin ne wek Hizbi Demokratîk Kurdistanî û cenabê serok tenê di şer de be. Ehzabê kurdî giş ne mesele gok şer yanî raya xwe ser PKK bidin û PKK ne ji salhê kurdan re kar dike. Yanî PKK bûyî darek li ser serê Kurdan û destê dijminê Kurd e. Yanî ne em ne îtîham dikin vêna em ne ne îtîham e. Ev waqia yanî her kes dibîne li ber çava ye. Hewceyî şerh û tefasîl û tewdîha nake. Baş mamoste Silêman çi got? Ocalan di mehkemeyê de wexta ku hate girtin mehkemeyê de got ez min berdin ji qadî Tirkan xwest min berdin ez ji we re serî Mesûd Berzanî Mam Celal wînim wê çaxê wanî got. Va va gotina Ocalan bû wexta hate girtin de yani em dixwazin yani hedefa wan vê va cira netewî cira ku hêviya Kurdan mezin di vê başûrî de heye piştê viqas şehîd yani û enfal çêbûn dixwazin vê xera va hedefa xwe esasî ku vir jî xera bikin yani vir xera bikin wextê ku vir jî sevî wê çi bikine vir jî simêrka bigirin wê îjbar bûn ku vir vana hikûmetê başûrî Kurdistanê simêrka bigire ku girtin wê çi jî milet re bê binêre Partî Demokratî Kurdistan cenabê serok dijminê milet e. Ewana dixwazin vê tekrîs bikin. Yanî karê Tirkan, Faris ku ji wan dixwazin ewana niha bi temamî dikin. Baş e mamoste Silêman. Mamoste Ebdurehman berê xwe bime cem te. Niha bi êrîşkirinê li ser xala Sinûriya Pêşabûrê û girtina xalê ku hevdem bû li gel girtina xalên rijêma Esed ya Sinûrî bi Qesedê re. Di vir de pkk xizmeta bêhtir kî ji alî kir? Rijêma Esed, Tirkiye yan Îran? Ev yek ya duê jî heman ew pirsa ku marasteyê doktor jî kirî şirovek heye dibêje di vir de pkk dixwaze raya giştî bişêwênê û ji bo Kurdan bide diyarkirin ku tu rê li pêşiya me neman, divê em berê xwe bidine hembêza rijêma Esed. Belê. Berî her Pkk nehatiye veqetandin ji wek dibê ji saziya her çar dewletên dagîrkerên Kurdistan. Yanî xeletiya mezin ya ku hûn bi xwe wekû cihên ragihandinê wextê hûn tewfê dikin yan munaqeşe dikin hûn pkk tazî munaqeşe dikin. Pkk bi tenê wekû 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 alî nayê munaqeşekirin. Pkk nayê munaqeşekirin û reftara siyasî ya pkk nayê munaqeşekirin ne di çerçeweya her çar dewletên dagirkerên Kurdistan de bê nayê munaqeşekirin xelet e. Yani ji bo vê yekê û carna hûn sîrahê biçûçik dikin, hûn teqzîm dikin navbera ene kese û pkk ne ne ev e, ebeden ne ene. Sîra dijberî di navbera Tevgera Azadîxwaziya Kurdistan û hêzên saziya va her çar dewletên dagirkerên Kurdistan e. Pkk tenê edat e. Yanî pkk tu bêjî xizmeta Tirkiye dike yan xizmeta Îranê dike pkk li Tirkiye Ataturkî ye. Pkk li Iraqê Heşd Şe'bî ye. Pkk li Sûriye Be'sî ye. Pkk li Îranê Pasdaran e. PKK hemî rengê xwe diguhare wek divê karê her wezîfê rabê li gorî xizmeta ku jê tê xwestin. Ji bo wilo nabê em PKK veqetênin ji siyaseta wek bi stratejiyên siyasî yên yê van dewleta wextê ku jê re dideynin. Yanî eşkere dişuxulê ne bi dizî dişuxulê. Ji me tê xwestin em lêvegerê ji helwistên xwe re bikin li ser naskirina vê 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 sazbendê. Vê menzûmê yanî car Ew niha bi vê kiryarê pkk çi pîlanek bi cî kir? Ya ku êrîşî me'berê kirî û ew jî girt, pkk dixwest çi armancê bi cî bike niha li vir de? Pkk niha dixwe yani ji bo ku ez piçkî wek dibê hinekî xwendina xwe bêjim PKK nikare sînorê sînorê Malka bigirin. Ha girtiye bi şeklekî mueqet bes sînor bi dest vekirina sînor û girtina sînor yanî dewlet dewleta Amerîka an hêza Amerîkî bê biryarê dide. Yanî karê tektikî fişarekê bike, dextekê bike, muhawele dike niha ku hemû sîleh û memnûat û ticareta xwe di rêya Xanesorê re bike, Sinûnê di aliyê Şingalê re bike. Lê yanî ew ew dixwaze deriyê Xanesorê veke, deriyê tehrîbê veke. Deriyê memnuat e, kokaîn û heşîşê ji Efxanistanê, ji Îranê, tiştê herestewrî derbasî Îranê dike, dixwaze di wî derî, dixwaze wî derî veke. Bes ev tektîk nameşê. Yanî ev tektîk ji ji hecmê PKK mestir e. Rast e PKK bihêz e û li ser erdê û karê bilivê û karê wek dibe nava nava li çêke vî navê hema her PKK navî ciwanê şoreşgêr bin navî saziyê jina bin yê xorta bin çi navê xwe dike her PKK lê ev tektîk nameşê li ser hêzên navdewletî li ser Amerîka li ser Herêma Kurdistanê ku deriyê Xanesorê vebê ev ev tektîk nameşê wê ew derî wê nemesmûh bê ji Heşd Şe'bî re û ji PKK re wî derî veke. Baş e mamosta Abdurrahman. Doktor da te got komenteka me heye? Belê walla komentek min heye gelek caran em dibêjin û qesedê dixwaze berê me bide rejîmê û qesedê her bi rejîmê re mufawedata bike û qesedê nizanim wê çi bike û meselê çûyî û vegeriyayî yanî hinek tiştî siyasî hene dibê ku mero bizane yanî. Yek qesed yanî her bi rejîm re mufawedata bike wê ser çi ser çi esasî mufawedata bike? Ser Şerq el Furat, Şerq el Furat cüz'ê min Sûriye. Yani ser çi esasî wê mufaweda bike? Tiştê ku mufaweda bike van re nîne. Yani ku her dibê xwe teslîm bike ew yek. Di do hege wek Kurd herin bê enekesê asla nîzam îtîrafê van nake. Yani hem nîzam jî û ha û qîwey dewlî jî yani enekesê wek nûnerê Kurd dibînin. Belê. Ne? Adî Ne Amerîka û ne Rûsya qebûl nakin terefekî wek eneke wek Mesedê ya Qesedê here bi rejîm re mufawedata bike. Mufawedat bi rejîm re di riya Îtîlaf el Wetenî Sûrî el Muarid re û di bin îşrafa Umem Mutehîdê de ye û bin muraqeba Rûsya û Amerîka û alemê de ye. Û her îtîfaqek bi nîzamê re bibe dibê ku himayekî dewlî jê re be. Yani ne wilo ama şuxul sehl e mesela her bi nîzamê re mufawedata bike. A a dî a bêtir muhim jî yani mufawedat bi nîzam re ne îdî ne di destê nîzam de kar bi tiştekî bide Kurda ya xeyrî Kurda û ne di destê muaredê de jî kar tiştekî ji nîzam bistîne û ne jî Kurd karin Bi nîzam re dan û stendin bike ber ku merfûd e lê no tefawudekî resmî bin îşrafa Umem Mutehîdê ban re heye. We bi talî ev meseleyê ku no em ditirsin wê herin bi rejîmê re mufawedata bikin û sefqakê pê rêxin girtî ev rê girtî li pêşiya wan. Mamoste. Min gotinek dexan heye ji ragihandkarê Kurd yanî elam û sahafê Kurdî am re bira karekî xwe nîdalekî xwe samî hebe a niha divê darî kurmî dar nakeve ku ne kurmî dêrî ji dêr be yanî ême dijminê me viqa sal e çi Be'siyan çi Tirkan çi Îraniyan xwestin ku me îbadet bikin nikanbûn. Lê bes niha tiştê ku PKK dikî lazim e wekî doktor gotî em bi hacê kongereke netewî ne di vir de jî ez namakê ji birêz kek Mesûd re dişînim ji kek Nîçîrvan re ji heme sergirdayetê her çar parçeyê Kurdistanê re birasînî bira kongerekî netewî zor giring e ku niha di vê demê de çê bibe çi li Hewlêrê bê çi li kê derê bê çê bibe sebî em berê dijminê xwe nas bikin ê nav xwe de û ê derva de va yek û dixwazim elamê me diyan jî terkîz bike û em nebêjin va Kurd in. Nav vana bi navî kurdetî xelk dibêje kurd in yanî yek rexneyê min li ne kesê bi xwe hene doktor qusûrê af ke yanî ku daîma min ji wan re gotî û ji qiyadê wan re gotî wan ewana qiyadê xwe dibêjin ew dibêje em ne kurd e em ewekî sûrî ne wan ele kurdayetî tê pê re lezat dikin van ne kurd in. Ev mebêjin li hêvî me ku ragihandanê kurdî roşenbîrê kurd rojnamevanê kurd siyasetmedarê kurd Vî tiştî zanibin ji miletê me re wedeh bikin heta miletê me heta niha nîvî mexdûr e yanî xwe xuya bikin ku vana ne kurd in û vana niha dijminê derecê tevgera siyasî kurdî dijminê mafê netewiyê kurd e û saeta we xweş. Gelek spas ji bo siyasetmedarê Kurd Abdurrahman Gelo, gelek spas ji bo Doktor Kawa Ezîzî endamê Nûneretiya Herêma Kurdistanê ya ENKS û gelek spas ji bo Mamoste Silêman Gero ragihandkar û siyasetmedarê Kurd û li gel min bûn temaşevanên je spas bo we jî ku hûn temaşevanê me bûn ji aliyê min ve jî her şad û bextewar bin.